Cejna miletê me Êzidî pîroz bê. Bêguman rojekî taybet e û em vê cejnê hem li xwe jî û hem li miletê xwe Êzidî pîroz dikin. Em wek miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de çanda me de di kultura me de rastî ew ferq û cawazî di navbeyna me de nebû. Wek malbatekî oldar nayê bîra min rojekê jî malbatên me yanî ev ol ne baş didîtin. Bêguman her tim jî yanî zext li me dikirin heta wextê ku em biçûk bûn ku em ji mekteba dibistana jî baz din ji bo xatirê em beşdarî vê cejnê bibin. Ji ber vê yekê Cejna Çarşembê Sor em li miletê xwe Êzidî pîroz dikin. Bêguman karekî gelekî mezin jî li pêşiya me heye. Ji bilî maf û heqê miletê Kurd bi giştî û Êzidî di nav wa de ne, taybetî ke miletê me Êzidî jî heye ji bo xatirê îtîrafekî destûrî bi heq û mafê miletê me Êzidî. Înşeallah em di wê xizmet û xebatê de bin. Bêguman wextê ku Sûriya nû de ew îtîraf bi heqê miletê Kurd bi giştî û bi taybet miletê me Êzidî neyê kirin, îtîbar dibe Sûriyekî ne demokrat, Sûriyekî ne edalet, Sûriyekî ne wekhev. Ji ber vê yekê cejna miletê me Êzidî pîroz bê.